Belê temaşevan ezîz Belma Mehmedoğlu dibêjî cejna te pîroz be kek Mihemed em gelekî spas dikin ji te re em silav û rêzên xwe ji we re dişînin ji hemû gelê Şirnaqê hemû gelê Îslamê re dişînin tu her hebi serkeftin. Xwişka Belmayê niha mêvanê me heye me gotibû lê belê tê bixeydî tu hertim dibêjî ûn zêdetir divê ûn behsa Şirnaqê bikin lê belê mêvanê me niha li stûdyoyê ne kerem bikin hevalno ez sax kerem bik ûn xêr hatine ser sera serçava hatine eyda we bimbarek be kerem bikin derbas bibin. Bi xêr hatiye Betül. Tu jî bi xêr hatiye eyda te jî bimbarek be. Eyda te jî bimbarek be. Kerem bikin. Belê temaşevan ezîz mêvanê me niha li vê derê ne. Ji Stêwrê, ji gundê Dêrtiyalê hatine. Hin ji Mêrdînê bi rê ketin wek birakê Ishaq ji bo ku li vê derê li payîtext Enqerê eyda xwe li cem malbatê pîroz bikin. Ji xwe zarokên din jî li payîtext Enqerê rûdinên ew jî wek min ji malbata xwe xerîb mane, ji Mêrdînê xerîb mane. Ji ber vê yekê me xwest piçikekî li ser eydê em wan re biaxivin. Niha hevalê me klîbeke gelekî xweş hazir kirine, bila mêvanê me xwe hazir bikin, piştî klîbê em ê sohbeteke germ dest pê bikin. Qendîlo qendîlo qendîl qendîlo qendîlê min Qendîlo qendîlo qendîl esmerka mendîlê min Qendîlo qendîlo qendîl qendîlo qendîlê min Qendîlo qendîlo qendîl esmerka mendîlê min. Wer welatê min teyara qendîlo qendîlê min Wer welatê min teyara kubarka mendîlê min Peya bûne li ser minara qendîlo qendîlê min Peya bûne li ser minara kubarka mendîlê min. Dikim henek lê yarê qendîlo qendîlê min Dikim henek lê yarê kubarka mendîlê min Hatim kêlê te bazar kim qendîlo qendîlê min Hatim kêlê te bazar kim kubarka mendîlê min Qendîlo qendîlo qendîl qendîlo qendîlê min Qendîlo qendîlo qendîl kubarka mendîlê min Qendîlo qendîlo qendîl qendîlo qendîlê min Qendîlo qendîlo qendîl esmerka mendîlê min. Belê temaşevanê ja bernama me dest pê kir nêzî nîv saet derbas bû min ji we re goti û sîprîzek me heye. Ya min roja qurbanê ji we re çi gotibû eyda qurbanê min gotibû li xerîbiyê ez xwe tenê nahêlim di wê apartmanê de ez nafetisim. Şekrê min a eydê a ku min ji bo malê kiriye me aniye vê derê. Çima? Tu kes li deriyê min naxe. Hem ez ê eyda zaroka yek û yek bikim hem jî em ê bi wan re biaxivin. Temaşevan êşa, ez ê Ishaq dest pê bikim. Ishaq, tu kare bi kurtasî xwe bidî naskirin, tu ji ku hatiye, ji kîjan gundî, tu çima îro li payîtext Enqerê ye? Navê min Ishaq e, ez ji Mêrdînê hatime, Satme Eydaniya pê Xwewanê. Belê. Belê, ji kîjan gundî yî, ji kîjan navçeyê yî? Mêrdînê me, ji Stewrê gundê Dêrtiyalê me. Ji Dêrtiyalê. Tu tenê hat ya tu bi malbatî hûn hatin vê derê? Ez tenê hatim. Tu li Mêrdînê me eyd ne xweştir bû tu hatiyî li vê derê tu li payîtext Enqere ez 24 saete dibêjim isha ez dibêjim em li vê derê xerîb mane kes li deriyê me naxe şekrê eydê eyda qurbanê destê me de ma. Tu çima ji Mêrdînê rê biket bira ku tu hate vê derê? Ê me ters çê werê. Niha eydên Mêrdînê li gund çawa yê serê sibê tu radibi, tu çawa derbas dike eyda xwe, tu kari piçikekî behsa wê ji me re bike? Em serê sibe radibin serna camî em mêja eydê dikin. Belê tu biaxiv ez jî hem şekrê xwe belav bikim. Belê Isaq. Em mêja eydê dikin. Eyda mubarek be. Em Belê Isaq ez te guhdarî dikim birako. Em mala digerin em Quranê dixwînin Yasînê dixwînin em mala digerin. Belê. Derbas be xelas be xwe. Tu nare eyda kesî, tu serîkî nadi mala eyd. Em didin em terin. Hûn çawa dikin, hûn çi dikin, kengî hûn dest pê dikin? Em em zû dest pê dikin. Em mêja xwe xelas dikin em dest pê dikin mêja evê. Tu cara ewil tê Enqerê yan tu berê jî hatibû? Wela cara ewilê ez têm. Niha tu ji me re bêj îro roja ewil ya eydê yê. Tu lê bifikir ev pirsa min bila di şê te de be ez ê bîstek din bersiva ji te bigirim. Eydên Mêrdînê xweş in ya yê payîtext Enqerê? Ji kerema xwe bersiva min et, em derbasî Betûl a delal bibin. Betûl em kurtasî te jî nas bikin. Navê min Betûl e, Ankara rûdinêm. 12 sal e 12 sal e Ankara rûdinêm. Mardin Sabır Dertiyalı köyünde Ji Dertiyalê ye belê. Eydê we tu her tim li vê derê bû ya tu carna dirim Mêrdînê, eydên Enqerê çawa yê tu kare nekê qal bike? Eydê Ankara Ehlê min ehlê min bira Rûdinê. Rûdinen ora işte oralara gidiyoruz. Apê Belê. Yanî te niha tu li têl ku bigere te lîsteyek ji xwe re hazir kiriye lîsta ku tê here li têl heyrê li ser wan bigere. Na. Divê te lîste hazir nekiriye tê çi qesî ji kê bistîne çi qesî eydaniyê bistîne apê te Bedirxan Gültekin apeke gelekî dewlemend û zengîn e ne wisa? Divê tu di serê lîsteyê de apê xwe deyne û bê miqabilî wê binivîsîne. Tê 20 milyona jê bigire, tê 50 milyonî jê bigire. Ma te nenivîsandiye. Divê lîste te hazir bûna û piştî rojê te çi qas tê bide hevdu gerek hazir bûna ev ji te re. Te tiştekî wisa hazir nekiriye? Na. Piştî bernameyê raste rast tu vê lîsteyê hazir dike em derbasî Sumeyeyê bibin. Sumeyeye delal em te jî nas bikin. Navê min Sumeye ye, Ankara rûdinim. Niha li Enqerê eyd çawa ye? Tu ji min re bêj tu çûyî Mêrdînê, te eyda xwe li Mêrdînê hîç derbas kiriye. Li wir çawa ye eyd li vê derê çawa ye? Belê eydê. Eyde. Hem Tirkî jî tu karê bêjî hîç xwe kelecanî nekin û karin cihê ku hûn cihê ku hûn sekinî hûn karin bi Tirkî jî dewam bikin. Mala digerin, axleqin gidiyoruz. Ondan sonra parkta oynuyoruz biraz. Li vir ya li Mêrdînê? Mardinê. Mêrdînê. Li vir çawa ye? Mesela îro tê çi bike? Mala digerin, axleqin herin, şeker toplamışkin. Teşekkürê xwe yê ewil jî stendê eydê. Belê em derbasî Îrem a delal bibin. Îremê em te jî nas bikin. Navê min Îrem e. Ez viran rûdinim. Memleketim Mardin. Tu çend salî yî? Deh. Deh salî yî. Dêrtî ya li gundê we. Û hemû ji heman gundê ne, ji Stewrê ne, ne wisa? Erê. Niha te îro çi bike? Te lîste ji xwe re hazir kirî? Te here kîjan mala? Na. Lîsteyek wisa tune ye? Na. Ya ez gelekî ji bo ku pera ez bistînim bi gelekî ez ser lîsteyê ma min sekinî. Qey ji we kes lîste me berê lîstên tiştên wisa hazir dikirin me digot roja ewil a eydê em ê li vê derê bin. Roja dudwa, roja sisiya em ê şekir bidin hevdu. Kî wê çi qes pera bide me texmîn dikir, me dinivîsand, me digot piştî eydê wê ew qes pere têkeve bêrîka me tiştekî wisa we hazir nekirî îro. Niha li gundê Dêrtiyalê Stewrê we temaşe dikin li ser televîzyona Dengê Sibê. Erê. Kî te temaşe dikin? Niha kî li wê derê heye? Kî merivê te li gund heye? Apê te yê, pîrka te yê, kalkê te yê, kî hene? Ji kerema xwe tu karibe hejmêre? Pîrkem, ka Kalkê te. Evet. A amcam. Belê. Dayım. Tu silavê ji wan re dişînî, tu eyda wan pîroz dikî, de min neştexilînî. Tu eyda wan pîroz dikî? Erê. Belê, wê çaxê em li Saq vegerin. Li Saq li Mêrdînê li Dêrtiya lê maye. Birakê Isaq, te li Mêrdînê te got em li ser mala digerin, te do tiştek ji min re gotibû. Niha gundî jî te temaşe dikin, vegerê jî bifikir, li gor wêna bipeyîv ji kerema xwe. Gundê niha te li Mêrdînê eyda xwe pîroz kiriye, îro jî du siya rojî tu li payîtext Enqerê yî. Te îro li vê derê çi bike, tu çi plan dike? Wala yanî min hîç eyda xwe li Enqere derbas nekiriye. Yanî em nizanim em ê çawa bikin. Em herin ba ap apê xwe, ba apê xwe xalê xwe yanî em herin eyda wan pîroz bikin em ê em ê malê wan bigerin yanî. Niha li malbata te li Mêrdînê mayî, li Stewrê mane? Erê. Ê te temaşe dikin tu ji bo malbata xwe dayika te li wir e, bavê te li wir e, kî heyî li wê derê te temaşe dikin Diyan dêr bavê tiyalê? min li wir in, apê min li wir e, metkê min hene, kalkê min pîrka min li wir in. Yani tev li gundê dêr tiyalê ne. Dêr tiyalê ne tu silavê ji wan re dişînî tu eyda wan pîroz Erê dike. silavê naşem eydan pîroz be akşam. Ê tê kengî vegere piştî eydê tê kengî vegere gund Piştî niha eydê bêriya zem- te kirine belkî. Piştî eydê zem heftakê vegerim. Heftakê tê li vê derê çi bike? Mesela îro te tê li vê derê bigere te eydên Mêrdînê jî niha tu gelekî te derbas kiriye tu li gund maye niha li gor te li Mêrdînê eyd xweştir derbas dibe ya li vê derê? Min li vê derê nekir yanî li gorî mala belkî vir xweştir be biçekê. Çima? Ê li wir eyd zû xelas e zû derbas dibe. Çawa zû derbas dibe? Hûn çi dikin mesela zû derbas dibe? Ê gundê dert yanî biçûk e yanî. Biçûk e em tanûsê 40 mal e em wî 40 malî digerin xelas be ji xwe. Hûn şekir didin hevdu kes pera dide wer dêrtiya lê? Hinek jê pera didin hinek jê şekir didin. Bavê me apê me hinek jê pera didin hinek şekir didin bavê. Belê em gelekî spas dikin. Betûlê îca tu çend salî yî? 12. Niha tu 12 sal e tu li vir çêbûyî ne wisa? Niha li payîtext Enqereyê tu kalkê te pîrka te te temaşe dikin te bêriya wan kiriye? Erê. Ê te mekteba xwe xelas kir tu vê havînê nari wê derê gelo? Gidecektik de şey işte. Kardeşimin, kardeşimin kolu kırıldığı için gidememiştik. Belê. Îsal hûn narin yanê? Yani gideriz de bilmiyorum ne zaman. Belê heval em gelekî spas dikin ji bo ku hûn hatin vê derê me we teeband we şekrê we jî stand derketinê de îşallah birakê we Ridwan jî li hêviya we ye ji bo ku eydaniya we bide em gelekî spas dikin saeta we xweş mala we ava. Temaşevan nêşa mêvanê me yên ezîz em ê niha bi rê bikin em ê bultena xwe bidomînin ji bo vê yekê bi klîbekê em ê berdewam bikin.